Weke hûn zanin serokatî çawa hate girtin ji Sûrî berê xwe da Ewropa ji ber însanê hecî însanê ê bindest Tehde û neheqî li wî însanî tê serokatî berê xwe da Ewropa ji bo çareseriyeka her çar perçeyên Kurdistanê. Bes mixabin vê ji ber ew pîlan li pîşa serokatî danî dijmin dewleta Tirk û çêd weke mala Berzanî, çêd weke mesela ji Iraqê bigire heta Tirkiyeyê heta nekî Bi dewleta tê çûyî hemû lê xayîn bûn û pîşa serokatî girtin nehêlan mixabinî bê serokatî wî tiştî bike zanî serokatî wî vî şerê cîhanê karibê çareseriyê bike miletê bindest karibê çareseriyeke xwe bike karibê telba heqê xwe bike mafê xwe bike bes mixabin dijmin nehêla ev bûne 25 sal serokatî Li hepsa Îmralî de hîşka bûya piştî fermanê ketiye. Çawa fikr û felsefê wî jî her berdewam dike weke serokatî li nêv dijme te ji destpêkê nêv miletê Êzidî bê li nêv cîhanê fikr û felsefê wî bela bûye xwe bi rê ve dibe rast weke serokatî li nêv miletê her çar parçeyê Kurdistanê bê çi xelkê Rojava bê çi xelkê Êzidî bê. Çi xelkê Şingalê be, çi kî miletê bindest xwe ser vî fikr û felsefî karibê bi rêve bibe, xwe zane bike û tadem neheqî lî nebe. Mixabinî ew ew tecrîda ser serokatî giran kirin, nehêlan yek çi hevdîtinekê pî re bibînê, ne malbat serdanekê bike, ne mihamiyê wî serdan bike. Ji ber çima hî ji fikr û felsefê wî tirsiyan. Fikr û felsefê wî zanîn heka li nêve çar dîwara jî de bê her miletê bindest ev însanê tehde û neheqî lî dibê xwe li ser fikr û felsefê wî xwe bi rê ve dibe xwe zane dike xwe ji qetil'amê xwe ji kuştinê xwe ji bindestiyê karibê xwe bi rê ve bibe guhê wî vebin zimanê wî vebê mixabinî bê ev Tecrîda ser serokatî girantir bûye. Em emî dibînin bi çavê xwe emî dibînin. Nehêlayîna ev çend bûne çend sal nehêlayîna hevdîtinek serokatî re çêbê, nehêlê malbata wî serdanê bike, nehêlê mihamê wî serdanê bike. Hî serokatî nêve çar dîwara de ye, hîç fikr û felsefê serokatî tirsin. Çi dewleta Tirk bê, çi dijminê me bê, hîç fikrê wî tirsin. Bes Çi bike jî dijmin çi bike jî em jî weke miletê Êzidî û her çar perçeyên Kurdistanê fikrê serokatî li kê derê bê û felsefa wî ya li kur bê weke serokatî li nêv me de bê dilê wî fikrê wî li nêv me de bê em ê karibin xwe biparêzin ji dijmin û em ê pîlanê dijmin em ê vala vegêrin em nahêlin nehî cuhd me hê ti cara Kî însanê ê tehde û neheqî lî bibê fikrê serokatî bigihêtê wê wê nehî cohmehê vala derêxê wê pêngavekê karibê bavêje îşela û îşela heta fikrê serokatî li nêv miletê Êzîdê û li nêv miletê her çar perçeyê Kurdistanê de îşela wê naceh bin û wê bi ser kevin jî û wê karibin gava pîş de jî avêjin heke dijmin çi kir jî çi ez bijime te mala Berzanî bê çi dewleta Tirk bê. Çi dijminê me heta li her çar perçeyê Kurdistanê ji xwe dijminê me yî zehv e. Ji ber vî fikr û felsefî em ê xwe karibin bi rê ve bin û em ê tekoşînê bikin. Bangewaziyê me em dibêjin însanê ê bindest bê û tehde û neheqî lê dibê û heqê Telba heqê xwe dike û heq û hiqûqê xwe û mafê xwe dike. Bangewaziya me ji wan re heye, rabine ser xwe. Vî fikr û felsefî fikrekî î zêrîn e, firsetek e heçê fikir li bal xwe li ser van çi pirtûkê serokatî bin, çi bi rîza bi rêka a perwerda bê, çi bi rêka a a çi tiştî bê xwe ser vî fikr û felsefî vê ji dest xwe berneda da dîsa ji ber dijmin nikaribê nehî cohmehê pêk bînê heke fikr û felsefê serokatî bi kar anîn. Û perwerde dîtin û vî fikr û felsefê van pirtûka heka bi rêka van pirtûka van vî fikr û felsefe bê îşele wê dîn dijmin valayînê bangawaziya me ji hecî însanê bindest re û tehde û neheqî û kuştin û qetilkirin lê tê û ferman lî tê li serî wan têne çêkirin weke xelkê êzidî çawa bûne 74 fermanê serê miletê êzidî hatiya. Ya miletê Êzidî xwe bi vî fikr û felsefî xwe gihandeye, xwe komîye kir, xwe bi tifaq kir, xwe zane kir. Miletê Êzidî nikarî xwe ji fermane. Rast e nuha gelek miamire ser miletê Êzidî têne ser ser civaka Êzidî. Heta nuha jî ev zarokên me piştî fermanê ev ya ceşa me keçên me, ya beşa me xortên me zarokên me yîna asayîşa me zarokên me yîna ev miqerrê me yî padê hema hizba a mesela dibêjim wan jî telba heqikî xwe dikir. Wan jî got got çawa Li çend cîhanê hemû de telba heqê xwe dikin, me jî telba heqê xwe kir, ma mixabinî bê dijmin ew jî dest daniye ser miletê Êzidî, ser vî fikr û felsefî îşele pîş ketiye, xwe ji fermana karê biparêzê, zarokên wan karin parastina wan bikin, xwe bi ki însanî dî jî û ki hizbet dî jî û ki parastina yek însanî dî xêncî Yê civaka Êzidî û zarokên Êzidî û asayîşa Êzidî û yê ceşê û yê beşê û sazî û dezgehên me bi xêra Xwedê û fikr û felsefê serokatî heke xwe zane kirîne û xwe komî seriye kirîne û zanin kî dost û kî dijminê wan e. Hîviya me heye ew jî çawa miletê Êzidî rêka rast girtiye banga me heye her însanê bin dest vê rêka rast û vî fikr û felsefî ji xwe re Ew ka heke ev fikr û felsefe ji xwe rew nekir, heta dinê ne ji bin qetilkirinê, ne ji bin zilm û tade û neheqî û miamire û tade û neheqî li serê wan tê çêkirin nikarin xwe xelas bikin ke ne vî fikr û felsefî bê.